بنابه خلط خبرکاری خلط تنه سلام ریز دم باش تماشاوری هجا مجارمه که هندزانن براستی شهر ایران و اسرائیل روزلات ناوینه روزلات ناوین ده جا که هندزانن سیاست گلک دکله ل بگوارتن روزلات ناوین دست بکریه ل شهر ایران و اسرائیل ل بگوارتن ده کتی قادا کی گلک کرنگ herkes tişörtü giyince euro roya seyamin şerre herkes tişörtü giyince evet alikari siyasette yani bu berjevendiği koy bu berjevendiği koy şerredeki bu ittifakı koy çedirken nizam yani analizan çedirken herkes tişörtü giyince bir varida emci tişörtü eşkere ki emci yani kurculu bu böyle lükuder ve şeridanele berjevendi meşiye Lvi şeridanele direkt kurçu bakın rekıslı partinin kurçu bakın yani herkes dünya alem cibo berjevendi kadınlara siyaseti le erci cibo berjevendi kadınların le beş şer cibo daha ve serida kiçi ve kiçi ne yapacak ki erin içe neyin içe ürolu ser bana da akıfın sebebi bir yerde akıfın bir kuban meyvalime biraz Mehmet Medeni Ayhane bugün telbi var the person servi mücadele biraz Medeni Ayhane the person evci berseva medede nerine uyan nerine biraz Medeni Ayhan telbi ve parladıkın biraz Medeni tıkırati biraz Medeni tıkırati sağ ol be, spastiküm. Dengemi tamaşava nasıl? Dengemi ne? Başlayayım. Başlayayım. Gelek spas. Jibo beşeriyete gelek spastiküm. Jiberku müjar giringe yani müjar ne tane labara ya çok az ki huya diken labara isteru İran'la le berastıcı hem bu rojulaten labin alakalı ki o giringe bir taybeti jibo Kurdistan giringe. Jiberku preskereka bengeha preskereka rojulata labinde preskereka Kurdistan he. Dostçu dizane düşmüş dizane. Lebi varida iro roja semine ku İran şehrin haberi İran'ı destekler u de dome. Yani herkes şekli bence gel o emci kuderle rekhisinin Kurd u partinin Kurd çı revşidalarlı ve şehrin haberi İran Irak'ı bu ve guartera rojulatan labin tu çava dibi de emçi bakın keremken. Yani peşidi ve emliser şerhin ki bupayevin dura emkarın ser ve strateji bupayevin yani peşti şerre dinye yekemin o şerre dinye düyemin dinav devleti emperyalist u kapitalist de ev sazuman nemayı u bilefatin jî nikarin sazuman ki di çekin ji ber vê jî di dinyê de li herema şer derdikevin ev şer devletê emperyalist xwe heya îro neketine nav lê bi wekaletê xwe bi hibrid va herba li herêmê dinyê dimeşînin yani herba got neqeba Pakistan û Hindistan de çêbû li ser Keşmîrê ev herbik herêmiyê lê pişta wêne devlet hene mesela pişta Pakistan Çin heye Türkiye heye Amero karî bêje Pakistan ew herb sistemê elektronik herbê Tirka bi îhav siyayê wa serfirasî ji nav derket li hemberî Hindistan cîk dî
جيجو هرم كشر دریای سپیه لورجی یونانیستان و روم و دولت روم و اسرائیل به هفرایی امریکا و انگلترا و فرانسا الپشتاوایی ترکی جی لآلیه دید سکنه دیس مثلا اوکرانیا حربا اساس فرنسا المانيا انجلترا وامريكا دمشيني لهم بري روسيا لبشتا روسيا جي ايران هي چين هي كوريا باكور هي روسيا هي ل آسيا جي لدریای چین باشور لهمبری چینه امریکا هی تایوان هی فیلیپین هی استرالیا هی یعنی زلاندا هی هندستان هی لپشتا چینه جی مرو ژاپونیا جی با امریکا دمشه لپشتا هندستان جی با امریکا دمشه مرو کاری بجه چینه جی کره باکور هی جاری کی روسیا هی پاکستان هی افجی اساس هرمک حربیه و هک حربا دنیا آسیا من درکدی احتمالا پیشی و هرم درکوی یعنی دریای چین باشور و هرم درکوی هم مثلا گو دری اف دولتی گو مناوی و جمارت دنقبا و چین ده مخالفتیا سینورا هی دریای چین باشور دولتا چین وک آوا خود بینی لی اف دولتی گو مناوی و گود یعنی دبیجن حقی مجد ورده هی یک جی اف دو جی دولتا چین تخوازی تایوان داگل کر بکی لی حکم بکی گوتی حیا گوتی حیا 10,027 بسیله بجی بشر بجی تایوان ودناف چینه که و بعرض چینه امریکا جی گوتی وقتی گو چین دستین سر تایوان ازت حربه دی پشگیری تایوان یربک جبولو حرب دنیا سیمین احتمالا پیشی ول دریای چین باشور درکوی احتمالا ددوا افشره نقبا اسرائیل و ایران هی ببی حربا سیمین احتمالا سیا شرد نقبا اوکرانیا و روسا ده هی بی حربا سیمین احتمالا چرا ev nakokiyên şerê got hat temsandin di neqeba Pakistan û Hindistan de li Keşmîrê heyê jinûkav biagir bibe û ew bibe şerê dinyayê sêyemîn û pênca jî heyê li Deryaya Spî di neqeba İsrail û Yunan û dewleta Rum û li aliyê dî jî dewleta Tirk ve
حرب derkevê bibe sebeba harba Dinî Asyayê mîn. Harba îro gol di neqeba dewleta İsraîl û Îranê dimeşê ne harba ne şerê erdî ye, şerê hewayî ye, şerkî hewayî ye. Şerê hewayî devletik bêtir got teknolojiya we hebê bêtir karê dewleta dîtirê bişkîne lê netîcakê sedî sed xwedbirîn jî nikare bistîne a tarî tibikê neke divê ji bo yani netîcek qet'î divê şerê erdî bêçêkir. Îro mesela li pişta dewleta İsraîl ego eşkere sekinin Amerika'yı, Almanya'yı, Fransa'yı, İngiltere'yi û ego hinkî sergirtî İsraîl ji İsraîl piştgirin dewleta Suudi Arabistanê a Erebê Emirlikê yekgirtiye û dewleta Ürdünê û li Yunanistan jî vanareyî û dewletê got îro Îranê ji Îranê piştgirin Pakistanê, Koreya Bakurê, Tirkiye, Katar'ı, Venezuela'yı, Bolivya'yı, Yemen'in yani Yemen'i Rusya'nın Lübnan'ı, Irak'ı. Evnaji devleta İran'ı eşkere desteklikin yani eşkere devleta İran'ı piştgirin Çin u Rusya devleta İran'ı hinki sergirtî nehaka piştgiriyê jêr dikin. Mesela berî nehaka birokê tayara Çînê a kargo hat li İranê xwedanî helbet di hundirê wê tayara kargo de pîvaz tune bûn yani hek newê gotin eşkere newê gotin jî stîlah ne. Devleta İranê û devleta Rus û devleta Çîn ji aliyê aborî, ji aliyê teknolojî û ji aliyê artêşî yani ji aliyê leşkerî bi hev re peyman çêkiribûn. Müttefikê hevin. Fakat Trump daxuyana xwe de got Putin gotî ez dixwazim ji bo şerê Îranê û İsraîl bibim navberkar. Mesela got Putin dibêje ez dixwazim bibim navberkar mesaj kî dide diniyê û dewleta Rus yani dibêje ez ne tarafê vê herba İsraîl û Îranê me ez serbixwe disekinim bêtaraf disekinim vî mesajî dide. İhtimalek mezin dibin dest de ve şartî wê alîkariyê bi Îranê re bike. İranê jî di şerê Ukrayna û Rusya de silah dida Rus. Müttefikî hevin. Çîn jî wê alîkariyê bi devleta Îranê re bike. Niha wextê got ev şer
جعالیه حربا هوی بمشه نبی حربا عرده gel ki dudrej nabe çünkü her du devlet ji füzeyi wana yani nagi mehkeve xalas mı lici ki dve bisekni önce hakrake bibinin bugün harba arde وشاخي ويدرج ببي حرباغو هوا بيكرن لسر تكنولوجي بيكرن وإيران تكهري جو حرب ببي حربا عرضي وإسرائيل تكهري çünkü İran'ın nüfusa vena 9 milyonu nüfusa İsrail 8 milyonu وكي تريجي إيراني للبناني ونداكر لسوري ونداكر لفلسطين ونداكر لفلسطين ولبناني وسوري دولتا إسرائيل بسركت ليه وقتی گو ببه حربا عرده ایران نب عسکری خوتنی عراق بحشتی شابی جر تکیلیه به هنه حزب الله دبن امریوات دمشی و دهندره سوری جیده او عسکری باسی و شی حمد تنه نبونه yani İran'ı kare wana tehi hareketi wabidi hef wana jibikşine naf harbi vakti bu şekilde bir harba arde ve dudrej bir uçağı İsrail ve tekare İsrail ve harba teknolojik jinep seri xutki lipştavena teknoloji و آلیکاریا امریکا آلمانیا فرانسا و انگلتره هی mesela dve harbe de İsrail bi suikasta generali İran'ı Hamid kuştun. Ali Hamaney ayı Ali Hamaneyci Trump tübeje mi kabul nekiri go bekuştun. Mesela go venat beje Kore Ali Hamaney li İsveç'i او ihtimal hey go Kore vina texin şuna vina rejime bugvar ihtimalik ditireji Kore şah le Amerika'yı hey vina hazır bükün u texin şuna Hamaney afhardu ihtimalin ama hey hardu ihtimal ji hey çenebi hey ihtimala sisiya ji derkevi holi fakat vakti gomerol va çar roje şardınare İsrail xuljbo şer amade kiriyi yani istihbarata xu bi Mossad keti dili hındırı dili İran edil. Çünkü harp çilo desve bu dehindre kamyonadı, kamyonu çukdu. Ajanı Mossad drone şandın. Drone frandın. O harp bir şekli zayat peşidan devleta İran'ı. O generali İran'ıcı telefonu vana, adresi vana, kija saati için mal, kija saati için vazife hamit tespit kirin. Yako
هەمیش حۆلێ ڕاکرد یەکۆ هەمیش حۆلێ ڕاکردن وەکی دیترێژ ئالیێ سیڤیل و لەشکێرا ژی مثلا ئیرۆ ji aliyê İsrail di sud û bîst heb êgo heyata xwe ji dest danî hene lê ji aliyê İsrail bîst heb yanî ji li gora wêne wextê merov binêrxînê îro di vê rewşê de İranê têkçûyî bi suîqasta generalê wê hemiş holê hatine rakirin fûzeyê wêne ê li erdê hemû hatine teqandin tesîsê got fûze lê tên çêkirin hemû hatine bombekirin rampayê got fûze difirînin gelek ji wa hatine tahrîb kirin û sîlehê atomî ê nukler tesîsê wê ê gul ser erdê gelek ji wa zerar dîtine ciyê got petrolê safîtiyê rafîner gelek ji wan zarar dîtî wekî dîtirê şebeka avê û a elektrîkê zarar dîtî ev ciyê goyanî dewleta İsraîl lê xê bêtir stratejîk û ev ciyê go lê xistine wek ciyê peqandî ya jî tesîsê elektrîkê tahrîb kirinê ê gazê ê petrolê tahrîb kirinê wê vê tesîresel miletê di hundirê Îranê de dibin hikmê Îranê de bike li wextê her dirêj bibe ev milet wê rabin ser nigah ji xwe ji alîkî wextê got yani devleta Amerika û devleta İsraîl û hevalbendê wan wextê got bêjin em ê herba erdî bikin têkevin hundirê Îranê ew tişkî întihar e çünkü devletê Ewropa û Amerika ev 5 sal e herbik erdî tê de serfiraz derneketî yani nüfusa Amerika û a devletê Ewropa wek Fransa wek Almanya û İngiltere nüfusek ixtiyar e ne nüfusek xort e û xortê got henî jî tu bêjî te herê herbê ya jî tê evîndara xwe herê barê wê bêzê herin barê ew kültür û yani çendik wilo welatparêzî li wê derê kêm em nikan bê bi temametî nemayî kêm yani wekî dî jî coğrafya İranê hemû çiyayî û erdnîgariya İranê hem ji alîkî çiyayî ji alîkî jî gelkî fer û 9 milyon nüfus e û İranê devletik kevne yani li ser tarîxkê dewletî ji 2000 sal bêtir rûdine 2600 sal ew gelenekê wênî dewletbûnê heye dîroka wênî herbê heye ji aliyê dînî jî karê ew însana bi psikolojiya wana bilîze wa bike bomba
İnsan abxu bike bomba. Jiboro harbik yani şark ardi vakti göçebi be o tek hındırı İran'ı Amerika ji, İsrail ji, devleti Avrupa ji ve tek haran. Le vakti go ambargo ziyade hışk bıkın jaliki. U jaliki ji tesise İran'ı atomi nükleer lexin le Diego petrol safit ki rafine raxin le ew tesise fuzaxin yani bombardımanı dirêj û mezin bikin û ji alîkî jî de miletê got îro İranê ew bindest kirine wek netewê Kurd, wek netewê Belûç, wek netewê Erebê Hûzîstan, wek netewê Azerî, wek tovkî Kurd Belûcî, wek dîs tovkî Kurd wek miletê Talîş, miletê Gilakî, miletê Mezdiranî. Va mileta bangîr wa bikin ji bo go bibin xwedî dewletê xwe û bangêl Farisê got bi dîn ve zêde negirê dayî seküler bikin wî çaxî İranê wê ji hev bikeve. İranê wî çaxî wê ji hev bikeve. Îro İsrail ew ihtimala wêne heye got li tesîsê li Körfeza yani kendava basraxînê وقتی گل ورخینه و حرب مزن ببه وقتی گل ورخینه و قیمت و بهای پترول و گاز زیاده ببه او احتمال هی گو دولتا ایرانی جبو گو جالی آبوری قریز در کویل دنیه هی ام بیجن Tengava Hürmüz bigri u Tengava Babülmendebji mesela go bi Yemenevi Husilurin Husiji havalbende İran'ını Husiji karın Babülmendeb bigrin kapat bikin wî çaxî ji aliyê petrolê û gazê jî wê qirîz derkeve hem wê fiyat zêde bêhildan hem jî gelek dewlet ew ihtiyaca xwînî petrol û gazê nikarin bidin dîtin. Mesela Rusya petrol û gaza wêne heye ekonomiya Rusya'rı eftişki gelki başı vakti go petrol û gaz bi diqqat seqat bu peri Rusya jaliye aboriye ve qawet bibe kare wî harbe Ukrayna betir du dirêj bimeşîne. Fakat jaliye Çin devleta Çin ve aboriya Çin ve xarab bi Çin petrol û gaza wêtine petrol û gaza xwe derve bêtir jî ji Îranê dikire bi fiyetkî kêm dikire wextê got Hürmüz bê qepat kirin
petrola û doğal gaza dünye sadî bîst ji wir derdkevê û dünye bela dibe. Yani petrola İran'ı Çin petrola xwe ji İranê distîne, gaza xwe ji İranê distîne. Lê ne petrola İranê tenê di wir derbas dibe. A Qatarê, a Suudi Arabistan, a yekgirtiye Emirlikê Amerîka, pardon, yekgirtiye Emirlikê Araba, awa jî di wir derbas dibe. Ji bo qirîzek aborî, qirîzek ji aliyê petrolê û gazê wê derkeve holê. Çîn jî bi va dewletarî ne bi dolar petrolê dikire ya jî gazê dikire, bi yuan dikire. Xwazê hakimiyeta dolara bişkîne. Bazı Yunan texeşûnavê ya jî bi dewletê Birîç û bi dewletê Şengayrê re xwazê biryarkê bigire herakî nûjen li dinyê texeşûna dolara, petrodolara, dolarizasyonê ji holê rakê. Çünkü Amerika wextê ku dolara li matbê çep dike maliyeta wê ne heqê kaxet kê ne got malkî çê dike. Bi vî şeklî hem danûstandinê banka dibin hikmê Amerîkadê hem perê dinyê ego pê ticaret tê kirin perê Amerîkayê bi vî şeklî Amerîka îro ekonomiya mezin e. Yani tu bêjî Amerîka îro wek berê mal nikare bixweqîne. Yani herba duyemîn de malê gul dinyê hat xweqandin sadî çil û çarê wê Amerîka çêdikir. İro Amerika ji sadî duwazdeh sêzdeh çêdikir. Yani Amerika ji aliyê ekonomiyê û ticaretê nedixeweta berê deyî. Merokare bê ji aliyê ticaretê de Çînê Amerika derbas kirî. Lê Amerika hîn ji aliyê teknolojiyê û ji aliyê leşkerî, aliyê artêşê wek şûrê 5 salal pêşiya dewleta Çîn. Amerika naxwaze bo dewleta Çîn wê derbas ke. îro Amerika ne wek berê di hundirê dinyê de serê xwe nemezne dinyeyê ew ne qeweta hegemon ji wê qewetê ketiye. Fakat dîs îro heya îro qeweta yekem e. Ew dîs dixwaze bibe dewleta hegemon qewet dinyê dewleta yekem ya jî nebe dewleta yekem jî dixwaze bi Rusya re wek axda Yalta bo piştî herba duyemîn li dinyê çêkir. Dixwaze dinyê bi Rusya re sazûman bike. Wextê Rusya vê ne qebûl neke wê dixwaze got Çînê re sazûman bike. Wextê got binare Çîn û Rusya ji hev venaqetin û pêr hereket nakin. Amerika wê berê xwe bide dewletê Awropa wek Fransa, Almanya, İngiltere wê var ji gogo bîst qeweta yekem bimîne wê hereket bike. Mesela got dewletê Awropa re Trump devletê Awropa re yekîtiyê naxê xala yekem tixê xala sêyem de devletê Awropa ji aliyê sîlah ve aliyê artêşê ve zayıf in. Ji bo wilo dixwaze esasê filehîbûnê
سر اساسی ایسفیدیه و چنداوی به روسیا وی هوالبندی که چکه وقتی گو هوالبندی به روسیا چنه به و بازاره و به چین رو بکی وقتی چین نگه نتیجه که و به دولت اوروپا رو بیک و یکو فار حربیت کی مثلا ایرو دولتا برین ها به دوجه دولتا پاکستان داخیانی دابو گوتو هک دولتا اسرائیل چکه اتمی چکه نوکلر لهمبری ایرانی بکاربینه از لهمبری دولتا اسرائیل چکه اتمی نوکلر بکاربینه ev telefon da bu Amerika devleta Pakistan'ı şartlı kargodu. Mesela ve telefonu de Amerika dibece go Amerika ji İsrail beji Amerika beji vakti go çeke silahı atomi nükleer le devleta İran'ı azze çeke atomi lehemberi ve bikar binim manyavi evi fakat devleta Pakistan vena nefseri khud beji ego ve gotni devleta Pakistan dedi gotun devleta Türkiye çünkü devleta Pakistan istihbarata Türkiye da avekir o iroji müttefiki hevin vakti go Hindistan tehdit ve Türkiye bu. Mesela bu devleta Türkiye sistemi elektronik alikari Pakistan kir. 3000 askeri xubrin vur. İHA SİHA'yı xudam Pakistan. Bu şekli Pakistan asıl harp kazanç kuru devleta Hindistan tekçu. Piştivenajı devleta Hindistan gotu bu silahı Türk'a atomi nükleer Türk ulo berdavan bugün emel hemberi wana silahı nükleer atomik karbinin devleta Pakistan jil hemberi vena bersiv da bu gotu bu hak silahı Türkiye atomi nükleer tinebin emehane yani devleta Pakistan, devleta Türkiye, devleta Azeri müttefiki hevin. Ev mesela go devleta Pakistan ev zırt kir, ev tehdit kir. Mesela go Recep Tayyip Erdoğan tamamı devleti Rojlatan Avin Garya diplomasya telefonikir lehemberi İsrail tişgiriya İran ekir jibogo harp khalas be yakiti lehemberi İsrail şebibe ev hevildan kir o devleta İran'ı jigot amtwazın harba amtwazın arteşa Müslüman açık amtwazın arteşa İslam açık amtwazın arteşa İslam Pakistan ve Türkiye devleti dir açık asas devleta Türkiye و پاکستانیجی و ایرانیجی ترساوانی یکم کردستان و بلوچستان بلوچی نوفکی کردن به کرمانجی دشتاغن به لهجه کرمانجی دشتاغن و او خود بجن ام کردن ام نوفکی کردن بلوچی مثلا 8 milyon nüfusa ve dibin hükmü devleta Pakistan değil. Erdevani dibin hükmü devleta Pakistan
اردنیگاریا پاکستان تمامیه و 144 و بلوچستان دون حکمه پاکستان دی اف 8 میلیونم وانا ایرو دولتا خوشی اعلان کردی بری ناب مهکی لهمبری پاکستان دولتا خوشی اعلان کردن هندستان لپشتوینا پشتگیره parça ki Belucistan vak nezika 2 milyona dibin hükme devlete Afganistan değil. Parça ki Belucistan dibin hükme devlete İran değil vak 5 milyon nüfuse vahay. Vak iditireji nezika 20 milyon Kürt İro dibin hükme devlete İran değil. Libya deryaya hazar başure ve Rojava başure ve gilaki hani vak 4-5 milyona taliş hani vak 2 milyon 3 milyona mazdarani hani vak 4-5 milyona evnaji novki Kurdin divê îro Kurdê rojlata navîn yani wek Partiya Demokratî Kurdistanê İran PDK İran wek Komala yani Komalê şorjgirî zahmetkeşanî Kurdistanê İran wek Partiya Azadiya Kurdistanê PAK divê îro wext hûn danekin têkevin nav şer din yani divê Kurda rakin ser nigan ev her jî hês divê têkevin herbê de û nehêlin got milê PKK pajak li Rojhilatê Kurdistan jî bibe qewetik politik û leşkerî. Çünkü wextê got ew milê PKK li wir jî bibe wek qewetkê evana xêzik wanî netewî tune, stratejîk wanî netewî tune ji bo tekoşîna netewî pêşkevê bi fêmkî û bi helahkî bi ruhkî netewî bige hedefa xwe ev dibin asteng jer. Ji bo vê jî PAK û PDK İran û Komala divê cî nedin pejaqê û berî wa divê dest herbê bikin ji bo got li dora xwe hevgirtin û yekîtiya milatê Kurd çêkin taban ew divê bistînin û îro divê partiyê rêxistin û partiyê başûrê Kurdistan yani wek Partiya Demokratê Kurdistan wek Yekîtiya Niştemaniya Kurdistan yeneke wek Hizbê Sosyalîstî Demokratî Kurdistan wek Goran û Yekgirtûy İslamî Yekgirtûy İslamî Kurdistan divê li hemberî devleta İranê ev jî dest bi şer bikin têkevin hindira İranê de û ji alîkî jî de divê alîkarî ji aliyê aborî jî ji aliyê sîlah jî bidin Belûç bidin gelê Belûç bidin Talişa bidin Mazderan gelê Mazderan bidin gelê Gilakî û pixure divê Erebê Hûzistanê jî rakin serniga divê Azeriya jî rakin serniga yani li Horasan jî nüfusê Kurd wek 4-5 milyona heye
لورجی د اساسی دولت بونه دوی رخصتنه çekin alikariye دوی بدن ورجی دوی tekiliye kevin دوی yakitike çekin tekili kebe alikari kebe u deva parça ditirejidi yani د نقابه روجاوه د باکور و باشور ده و باکور ده gerek tekili hebe alikari hebe u da esası stratejiya devlet bu nedir gerek plan ki denin xes ki denin yakiti ki denin kongre ki çek yani iro belki 100 salı car ki ji kurdar ev imkanı ji aliye heremi u ji aliye navnetevi dernakevin hali imkan hene lejbogo rexistunu parti kurda stratejiya wana ya anetevitine ya kemne tevi stratejik kemne tevi ucbo yekititine ucbo kongretine amjva imkana istifade nak ucbo amjva imkana istifade bikin deve amva tişta zu bikin bisurat bikin yani siyaset jaali ki بتکوشینه خلقاندنا امکانه اما جالی کی جیده شرطه گل هرمی اول ناونتوی در کوین حاله امکانه گو در کوین حاله بهوستبون استفاده و امکانه ایرو نه تکوشینی کهونه او امکانه گوجالیه هرمی و جالیه ناونتوی در کوین حاله نجی استفاده کرن جه هی ev jmar problemik mazine betir divê mero servê bifikre mero servê rexne bike û va problema ji holê rakî Belê dikarim tiştekî bipirsim li vir kek Bezerî Cenab-ı ve Goklu yani derfetler diketiye imkan derketiye li em dikarim pekar bilir li bir imkanı. Ev rastı li selama ku em nikarim bi kalbinin şiye em selem şiye. Yani mesela İro em bejin li diro ki em dinlerin dema ku dijmin ketengasiye makabil navbara kurdan da çen kez yani em bejin partide yani Ali Kariya valdıkın tevli var ittifaktıkın yani ne bakın düşman bir kere tengasiye yani şer'i şehzade de bu Seyit Rıza bu Simko'yu da bu Embej'in Ahriye de bu yani de kudura bir düşmana geldik zedelen İroji derfetek jibo me yani jibo bejevan diye me hatiye holil rojilatan nabinde le İro mekhaben Embejin jibo şer'i İran İsrail'e hele Kürt Ali Kariya pişkiriye İran edikin. Vaçı acaba yani çava vaçıya yani ne düşmünte yani bu velat perveziye yani İran düşmüne te tulu hember İran'ı şerkile te usago te geldi kora salam usadı bece te bece Kurdistan şarpaşa Türkiye Irak İran Suriye kolonyaliste deve hember bu şerbekeli İroji te bece pişkiriye İran dedi ki labbejim Embejin Hudapar, Embejin Dempar, Partiya Demi, Evşen Kesidin, Rasterat Eşkere Debejin hember Siyonizm derken pişkiriye ilan bakın. Şuma şer harabe, nizam bir şey, emri zanı şer harabe, herkes zanı. Le meşer nehvas, yani bu khası, xeyli khasırame şer ilan Irak derketiye. Le İran düşmenek milleti Kürde
İran bi salam Kurdan dikuje ne kadar Azeriya Kurdan pek bile yani salam Kurdan yani davuya wî ne yani dur derece yekî dijminete tevlî dijminete şer dike tu dibêje na ez naxwazim ez piştgiriya İranê dikim. Ve yani çawa yani çawa izah dikî ve çi ye bu çi ecebe ya çi hale evê got îro siyasetê bi vî şeklî dikin, daxuyaniya bi vî şeklî didin. Ewna Kurd û Kurdistanê temsîl nakin. Ewna wek qewetik dewletê mîtenger di nav Kurd û Kurdistanê de ne. Divê ew bên şermijarkirin û bên tasfiyekirin. Evna aşiqê dijminê xwe ne. Aşiqê dijminê miletê Kurd û Kurdistanê ne. Êgo aşiqê dijminê Kurd û Kurdistanê bê nikare rebertiyê ji Kurd û Kurdistanê re bike. Ev çîrok ev sê cara ev Asyayê derdkevê holê. Di wê pêvajoya herba yekemîn li dinyê de kurê Şeyh Ubeydullah Abdulkerîm kadrokî Kurd Talî Cemiyetî bû. Wextê herba yekemîn derket ramana got temsîl dikir. Tiştê gotim vî şeklî bû. Di got îro dewleta Tirk di wextekî zor di derbas dibe. Ji bo got di wextekî gelkî zor di derbas dibe, em îro tekoşînê bikin, em serhildanê bikin, em dawa heqê xwe bikin, ne rast. Yani evna îro aynî me jî. Yani Şeyh Ubeydullah di dîroka Kurdistanê de asas abîdek ji aliyê netewî. Yani fikra dewleta serbixwe û xelasiyê pêşî wî tekoşîna wê nedanî. Ama kurê wî mejî vî şeklî. Yani di hundirê dewletê metînge û dibin dewlet miletê got dibin dagilkeriyê de ne, dibin mîtengeriyê de ne, ev fikra cahşitî, ev fikra lewitî di nav we derdkevê holê. Mîtingerintî mejiyê însana, şexsiyeta însana, ruhê însana parçe dike lewitîne. Ji hev dixîne. Yani evna aşiqê dijminê xwe ne, aşiqê qatilê xwe ne. Ev elimîne got dijminê xwe li xwe swar kin. Yani destê we ji dijminê we nabe got ser pişta xwe daxî. Yani wextê got dewletê dagilker û mîtenger di wextekî zor de ne, tu jê îstîfade nekê, tu siyasetê çilo dikê, tu ya siyasetê li hemberî kê dikê, tu siyasetê ji bo kê dikê. Evna siyasetê ji bo dewletê paşverû, dagilker û mîtînger dikin. Ne ji bo Kurd û Kurdistanê dikin. Yani siyaset ji alîkî bi tekoşînê vekirina îmkanayî, xulaqandina îmkanayî, ji aliyê dî jî îmkanê got ji aliyê heremî û navnetewî derdkevin îstîfadekirina wê. Yani wextê got îro îmkanên çêdibin ji aliyê navnetewî û heremî, tu jê îstîfade nake,
وشاخيتني كاري بيجي اس كردا وكردستاني تمثيلتكم اثر نافي وانا سياستتكم تي ريخستنك جحشي تنه ريخستنك كردستاني تي نجبوغو كردستاني بخلقيني بدي آفاكرن تكوشينيتكي تي جبوغو دولتي داغلكر وميتنجر لسر نقاب ميني تي كديد دي يعني كرد دي بسرعة جبوغو دولتا إيراني جهف بكلي جبوغو دولتا عراقي جهف بكوي جبو دولتا سوري جهف بكوي جبو دولتا تركي جهف بكوي تكوشين ومجادلة وسياسة بك ايغو جبوغو اف دولة لسر نقاب مينن نو جنب بن كارو خاتتكي و بالشكل بيخستني بيكبوني يعني انتجراسيونا دولتي تاغلكر وميتنجر سياستتكي افانا د اخا كردستان جدر في اخا كردستان جدا شيخوري خايني كرد وكردستاني يعني اجان خاين evna serokeva jî xayînin ajanın û birêxistin û partî jî ajan û xayînin divê rêxistinê welatparêz rêxistinê şorûjger û ji aliyê şexşîv jî rewşenbîrê welatparêz hunermendê welatparêz siyasetmedarê welatparêz va rêxistina sermezar bikin teşhir bikin ev fikrik lewtiye ev fikrik behne ev fikir ji İznemra devleti mitenger û dagilker derketî û ev fikir ketî mejiyê va rohê va devê wa divê merovana tecrîd bike teşhir bike û kutup kedi çek tini karevana ikna bike yani ser strateji û xêza devlet bûnê serxwebûnê divê mero hêzê mezin bike rêxistinê hevî mero yekîtiya wa çêke di kongrekê wa bike yek û bi cephakê watêxê hereketê de û ciyê wek Bakurê Kurdistanê Tirkî mesela partiyê got îro legal tişoxulin jî û îlegal tişoxulin jî di nav war de partîkî serxwebûnî Kurdistanî û welatparêzî tune divê partîk nûjen xort kulturik bi kulturik nûjen bîrdojîk nûzen derkevê holê divê zû bê avekir yani di li miletê dibin bindestiyê de ne li welatê bindest hema sadî sed taliya tekoşînê di neqeba evê got entegrasyonê dixwazin bi dewletê dagilker û mîtenger entegrasyonê dixwazin yani pêxistinî dixwazin biyekbûnî dixwazin di neqeba wat û di neqeba ê got dixwazin got welatê wanî mîtenge bibe dewletek serbixwe sadî sed tekoşînek çêbûyî û sadî sed jî li hemû cî di hemû dîroka de li hemû qonaxa de evê got yani entegrasyonê dixwazin yani pêxistinî dixwazin yani biyekbûnî dixwazin bi dewletê mîtenger û dagilker re ev na tasfiye bûn wê li di welatê me Kurdistan jî wê ev na tasfiye bibin divê dilê merov vana neşewtî divê daîme merov vana teşhîr bike yani îro belkî qewet destê vana dey em ê got
devlet bunu etxwazin, serxwebûn etxwazin, ji aliyê aborî, ji aliyê teşkîlatê, ji aliyê medya, ji aliyê aletê dî imkanê me tune. Wext ji bo me tişoxile. Daxwaziya hedefa miletê bindest psikolojiya we bi merey. Wî çaxî milet jî merey. Ew mesele kêmasiya me ciyê ku divê em xulê rexne bikin, ew ku em ê ku serxwebûnê xêza serxwebûnê dixwazin, dewletbûnê dixwazin, rêxistinek me tune. Em belawelan. Divê em rêxistinekê çêkin. Wextê tu nerêxistin bê, fikrê te çiqa rast bin, çiqa şoreşger bin, çiqa welatparêzî bin jî, di hundirê siyasetê de nikarê tesîrê li cîkî bikî. Yani siyaset bi qewetê tê kirin, ser qewetê tê kirin. Rêxistin qewet. Bê rêxistin mero ne qewet. Rast e. Kekmeden ilibip tişekidin he. Mesela tüdübeci tecgo yani imkanı metüne ilo kuvvettes varan da rast yani seda mevüce vana salamdı salam jibo serxabura Kurdistan gotun ev bu. Jibo serxabura Kurdistan le hember dagirkerit Kurdistan Türkiye Irak İran got ev şerdikin deve beşer reyahmet vekidin tüne ev jibo Kurdistan şerdikin yani evci daxwaziya gelle Kurd bu. Jibo ve gelle kes şu ket ve tergeri. Jibo Kurdistan. Azaliya Kurdistan. Leme kabı salamdı salam. Yani çılsal yani çılsal zede yani gellek nıfş düş sen nıfş lebi jibo ve şu kette kocireli şu diserçiya bugün gerila şerkırın ne jibo Hasan Hüseyin, ne jibo Ali Veli, jibo Kurdistan'ı. Le mıkabil yekira bu mesela hıyaneti kır. Le teşek usa acebe ku demek ku o hıyaneti kır. Ev tevgera uyu piş duvu da zede şu. Ha iro mesela imkan des vandama. Yani çılsal lehendike. İmkan des vandama. Ev kastı gelip Kurd keçe koyda, lave koyda, mal koyda, mülke koyda, çit desi ola hatta. Bana hem imkan bu. Le ev imkancı desi vardı. Le ilo ev demek bilirim. Yani le hone de enkaz kiye yani vesiyaya gelime vesiyaya. Yani jibo ve demek ku herkes gel keçi zana merak dişteki nupeviste le labe yani yüzden labe gabı mıkabın yani geleme vesaya tüdüveçi yani evciya yani var psikolojiyle gelmek vesiyaya yani bu eserubun tizane netice gele Kurdistan ve belibki gele Kurdistan kija rêxistin parti û hêza destek bike şikere piştgir be ve ew serkevin. Di 2017 de referanduma serxwebûnê hat çêkirin. Bele. Sadî 93 gelê Kurd li başûr got îrada me em îrada xwe ji bo go Kurdistan bibe devletek serbixwe em bikartînin. Yani PKK hemberî vê bû. Devleta Türk, devleta Iraqê, devleta İranê li hemberî vê bû. Ama dîsa ji sedî 93 deng miletê Kurd da got em dixwazin bibin devletek serbixwe. Sala 1990
haşta û virdê yani pêşî bîst û sê dewlet hebûn ji sala hezar û hesid û şêşta û virdê ev dewletê dîtirê hemû ji bin dagilgertiyê û mîtengertiyê azad bûne û dewletê serbixwe çêkirine û îro li dinyê 207 dewlet heye. Dewleta Sovyet Federasyonî bû dîs bîst û dewlet jê veqetiya bûn serbixwe. Ji dewleta Yugoslavya heft dewlet derketin. Ji dewleta Avusturya, Macaristan, Çekoslovakya sê dewlet derketin. Îro dewleta İspanya di hundirê wê de bêtir herema federasyonî a zengîn Katalonyayê. Katalonya meclisa wê jî heye, polîsê wê jî hene, belediyê wê jî hene, qanûnê wê jî hene. Yani dikarê bêje di hundirê dewleta İspanya dewletek serbixwe fakat dixwaze bi temametî veqet bibe dewletek serbixwe. Bask dîs di hundirê İspanya'da Heremek Federasyonî dixwaze veqet. Ya da Valon di hundirê Belçîka'da, Flemenk di hundirê Belçîka'da Heremê Federasyonî statûya wanî siyasî heye fakat dixwazin veqet di hundirê Kanada'da Kanada dewletek herî zengîn Kubik di meka zagona wa de vî şeklî tê nivîsandin dibêje Kubik di hundirê dewleta Kanada de dewletek. Fakat milletê Kubik dixwaze ji Kanada veqet. Yani ez karim vana dûdirêj bikim. Evna meclisa wa heye, polîsê wa hene, belediyê wa hene, qanûnê wa hene ew welatê xwe sazûman dikin dîs dixwazin dewleta yani veqetin bibin dewletek serbixwe. Ême li Kurdistanê milletê Kurd belkî 6-7 milyon nüfusa wê heye ji aliyê petrol, gaz û avê depuwa heremeyî di hundirê feqîrtiyê de ava wê, gaza wê, petrola wê, lîngîtê wê, komira wê, madenê wê dîtirê dewletê mîtenger ji bo merkeza xwe dibin. Nüfusa Kurd ji bo dikin keda erzan û dikin transferî wek qîmetkî transferî ekonomiya xwe aboriya xwe dikin. Pazara Kurdistanê ji xwe kar tînin malê xwe li pazara Kurdistanê difroşin. Ham madeyê xwe ji Kurdistanê dibin. Yani mesela petrol li Bakurê Kurdistanê li ku derdkeve li Batmanê derdkeve li Diyarbekir derdkeve li Semsorê derdkeve li Sêrtê û Şirnexê derdkeve li Cikî Tirka dernakeve fakat rafînerî li ku li welatê Tirkayê li Ceylanpınar Ceyhanê yani wextê ku di İngilîza li Hindistanê mîtenger bûn, dagirker bûn, ne digotin vir ne Hindistan e.
Digotin vir Hindistanê. Ne digotin Hindu zamanê wana êne tevî tînê. Ne digotin Hindu ne milet. Hew digotin erê vir Hindistanê Hindu miletin zamanê Hinduwa heye çendawa heye lê vê derê em ê lê hekim bikin. Waliyê me wê lê hekim bikin. Wê dibin kontrol û sazomana me dibê. Zenginiyê vî welatî em ê bin merkeza welatê xwe İngiltere. Bi vî şeklî mîtengertî dikir. Mîtengertiya gul îro li Kurdistanê tê kirin di qirnê hejdeha dil dinyê nehatî kirin. Yani ew miletê li Afrika ê herî ketine dîroka medeniyetê ê herî dereng ketine dîroka medeniyetê statûyê îro got siyasî statûya we îro li Kurdistanê tune. Mesela hek mesela netewî bê pirsgirêka Kurd tune. Pirsgirêka Kurdistanê heye. Pirsgirêka Kurdistan heye. Wextê tu bê pirsgirêka Kurd mesele ji tekoşîna herdê derdikeve ji heqê kolektif û miletî derdikeve ji heqê serxwebûnê û dewletbûnê derdikeve dadikeve dibe mesela mirovatiyê heqê mirovatiyê. Mesela Kurdistanê ne mesela Kurd mesela Kurdistanê ne pirsgirêka Kurd pirsgirêka Kurdistanê çilo îro dinyê dibêjin pirsgirêka Filistîn pirsgirêka Katalonya pirsgirêka Bask pirsgirêka İrlanda pirsgirêka Galler pirsgirêka İskoçya ki evna jî dixwazin ji İngiltere Britanya veqetin pirsgirêka netevî a Kurdistanê jî pirsgirêka Kurdistanê pirsgirêka welat kî pirsgirêka milet kî pirsgirêka dewletbûnê pirsgirêka serxwebûnê ev partiyê got dibêjin pirsgirêka Kurd cehş ew nikarin miletê Kurd û Kurdistanê temsîl bikin lewitîne tevlû partiyê xwe devê xwe rohê xwe û şexsiyeta xwe hemû lewitîne pirsgirêka Kurdistanê pirsgirêka welat kî pirsgirêka milet kî pirsgirêka dewletbûnê di vî esasî divê mero tekoşîna miletê Kurd sazoman bike û ji nû bi xulqînê û pêş bin di vî esasî Belê. di vî wextê got siyaset bêkirin wextê tekoşîn bêkirin welatparêziyê û şorojgeriyê û Kurdistanî. Belê. Yani. İranê ticarî nabe wek hev ticarî nabe wek berê İranê ticarî nabe wek berê jîro bê çima nabe wek berê muhafızê şoruşa İranê dîrek bi Hümeyniv girê dayî mesela got artêşa şah bîr û bawerî pêr nedihat Hümeynî evna paralelî artêşa İranê xulqan çêkir sazoman kir ev muhafızê rejima devleta İranê şirketî İranê
gelek jwa evan dehndre ticaret eden dehndre hayatta sosyal eden her sikak eden di camiye edeni di mekteba edeni di daire devlet edeni di nav askeri edeni şerê xwe jî serê xwe jî artêşik paralel olan fakat tednare mesela go sistem lewitiye sistem ji hevketiye milletê İranê garîbî sistemê molla û devleta İranê bûye zêde zêde ji devleta Amerîka re Fransa re Britanya re û İsraîlê re ajan ji Farisar derketin. Çünkü Faris dibêjin yani çi bê berabê em dixwazin ji vê rejimê xelas bin. Erê ego mirît bi rejimê girêdayî jî hene. Ama mesela go hilqasî ajan û istihbarat standî devleta İsraîl ev ji ku çavkanî dibe mesela go sistem lewitî ji hev ketî bêhn pê ketî millet garîbî sistem û devletê ketî garîbî devlet û sistem bûye garîbê devlet û sistem ji bo ne va mollarayî ne bi rejîma warayî binarin ajanê Mossad gelek ji wa İranî ne ji hundirê pîqaba pêşîwana dron avêtin sistemê askerî İranî û mesela go wek bi destê xwe danîne ev generalê İranê İsraîl hemû yeko bi bomba û fîze ji holê rakir didê xuyakirin got Mossad torok wilo gelkî sağlam û mezin ajana çekirî hundirê İranê dedît Ahmedî-Nejad daxuyanîk dabû digol hemberî Mossadê me sazûmanek sazîk çêkir got dûra me dît ego mekirî serê wê saziyê mekirî serokê wê saziyê ajanê Mossadê derket. Acaba. Gotna Ahmedî-Nejad yani ev sistem piştî ew generalê xwe hemû winda kirine piştî ew rampê fûza ego fûze tavêjin fûze bi xwe ê li erdê hîn navêtine heva tahrîb bûn nükleer tesîs ê li erdê tahrîb bûn ji bo petrol û gazê safî bibe rafînerê safî bûnê tahrîb bûn İranê nikare wek berê pişta xurakê û nikare xwe bînê sêra berê sêra berê jî genî tişkî lewitî tişkî bêhn tişkî hew dimeşe yani ev ji vê durbê Kurd divê îstîfade bikin û divê
Partiya Demokratik a Kurdistana İran'ı yani PDK İran Komala yani Komale Şoruşgiri Zahmetkeşani Kurdistani İran u Partiya Kurdistani Partiya Azadiya Kurdistani PAK وقت غوندا نکن دست به تکوشینی بکن دوی ملت کرد جی راکن سرنگا جالیکی و دوی تکیلیا وانا و آلیکاریا وانا به ملت بلوجیر گلاکیر تالش ر مازردانی ر هبه آلیکاریه بدن واجی رخصتن بکن Deve tekilya Horasan ra hebe Kurde Horasan ra wana rexistin bikin alikariye bidin wa rexistine başur jî divê vê alikariye bidin û ji aliyê dî di hundirê İranê de gelê bindest ego ne Kurd hene mesela Herema Huzistan Arabin divê mirov wa jî xwe rake serniga Azeriya mirov xwe rake serniga o Farsi seküler o demokrat merora keserniga vi sistemi merotas yepkeş hev bakini şolerak yani Kürdistan çima iro bindesti Kürdistan o millet Kürt bindesti keyi jibogo Kürdistan o millet Kürt به پیمانه سیکس پیکوت به پیمانه لوزان به پیمانه سانرمو به پیمانه صدا پاخت کرینی 4 parça her parça dane devlet dagel umitenger u sistemi diniye jibogo efsazuman berdavam bibe lepişt ve va peymana sekini. Evi şahi va peymana dve mero baveji sertinki va peymane geni va peymane bi ahlak va peymane diji azadiye u sarxabuna Kürt u Kürdistan. Dve vakti go jmen ne pirsine Kürt u Kürdistan kerine parça Hevce naki em ji devleta Tirkiye, İranê û Iraqê û Sûrî bipirsin dê em we bikin parça nekin parça. Divê ev dewlet ji hev bên xistin. Matematikek hesanî hek Kurdistan û miletê Kurd devletê dagirker û mîtenger di nav xwe parçe kiribin ince ev devlet ji hev bikevin parçe bibin Kürdistan derkeve holî. Bele. Demokrasî û azadî jî bi devletbûnê bi serxwebûnê derkeve holî. Mesela Kurdistanê pisgirêka Kurdistanê ne pisgirêka go devlet û metropol û bajarê devletê mîtenger û dakilker Tirkiye û Iraqê û Sûrî û İranê demokratîze bibin. Demokrat bibin. Demokratik bibin. Mesela me ne? Haya Kürdistan bindest bê, Haya Kürdistan nebe devlet demokrasî û azadî nayê Kurdistanê jî nayê Rojhilata Navîn jî nayê devletê mîtenger û dagirker Tirkiye û İran û Iraq û Sûrî jî. Çünkü hemû paşverotî, hemû zulm, hemû pîsî, hemû bêahlaksizî, hemû feqîrtî ji bin bîngeha go Kurdistan mîtenga va dewletayê ji wir dixuliqê wê. Wextê ku Kurdistan çê bibe
faşist bun li devleta Türkiye namin. Faşist bun li devleta İran'ı namin. Faşist bun dinav Basiye Arap namin. Hak demokrasiya rast, azadiya rast em bixwazin divê ev jenosîda li ser Kurda bê rakirin, Kurdistan bê çêkirin, zenginiye Kurdistan tekeve bin hikmê Kurdistaniyat. Niha em îro netev çilo binav bikin ji neteva Kurd bêtir em karin levza neteva Kurdistan vî navî netevatiya Kurdistanê ave bikin, inşa bikin. Çi ye netevatiya Kurdistanê? Netevê Kurd netevatiya Kurdistanê netevê Kurd û kêm netevê Arap, Faris, Türkmen, Çerkes, Eştarbêjim Las, Ermenî, Keldanî, Süryani, Mehelmî, komcivîna vanay. Ji xeynî vana komcivîna ji aliyê dîn û olî a Cihuyayê, a Fulahayê, a Müslümanayê, a Zerdeştayê, a Ezîdiyayê, a Kakayayê, a Dürziyayê, a Şebekayê, a Mazdekiyayê, a Şabî Mendayîn. Bi vî şeklî em netewatîkê di hundirê axa Kurdistanê de bi erdnîgariya Kurdistanê girê didin û înşe dikin. Ave dikin. Divê em wilo ave bikin. Wî çaxî hemû zimana di hundirê Kurdistanê hemû zimana hemû çenda hemû aidiyeta me nas bikin. Têxin mekazagonê de û biratî di hundirê erdnîgariya Kurdistanê de jiyankê demokratîk û azad çêkin. Wextê em sîstemkî wilo çêkin ji aliyê dewletbûnê jî wê bibe modelik nûjen, modelik medenî. Îro ji aliyê ambargoya jî dewleta Îranê hindik mayê bifetise. Yani îro dewleta Îranê ji aliyê gazê di dünya ego gelek zengîn dewleta duyemîn. Ji aliyê petrolê di nav dewletê gelek zengîn dewleta çaremîn. Fakat îro li Îranê ji birçîbûnê pê ve tiştek tune. Ji feqîrbûnê pê ve tiştek tune. Yani devleta İranê ji bo got nukleer çêkê îsal tenê perêgo veqetandiyê ji bo aliyê leşkerî 10 milyar dolar. Yani ji bo çek aboriyê bêtir ji bo çek bikartîne. Devleta Tirkî wek devleta İranê ti petrol û gaz û zêr îhraç dake
ji derve ihtiyacın xwe ji derve dikire fakat devleta Tirkiye îro ekonomiya wêne sê qatê İranî yani devleta Tirkiye bile sê qatê İranî ev çi tê xuya kirin sistem lewitî ev sistem tişkî got bide mileta tineyî yani sistem ki paşverûyê û ev ê got dixwazin got Îranê molal ser niga bimînin rejîma wa ser niga bimînin ev ê got dixwazin got Îranê yekgirtî bimîne ji hev nekeve ew kûçikê dewletê mîtînger kûçikê dewletê dagilker Kurdin ama kûçikê dijmin ew bêjin em welatparêzin jî di partiya bişuxlin jî kûçikê dewletê dagirker û mîtenger divê merov va kûçika bas nas bike û divê rewşê de merov va kûçika nehissî va kûçika merov pîs bike û teşîr bike û xêza rast xêja welatparêzî divê merov bide miletê Kurd û Kurdistanî yani îro wezîfa rast wezîfa mezin ji bo welatparêzê Kurdistan ev e min ev li Rojavayê Kurdistanê hêzên Sûriya Demokratîk di hundirê wê de Erebê layık seküler jî hene Ermenî jî hene Suryanî jî hene Türkmen jî hene Kurd jî hene fakat sedî heftê heftê û pênc Kurdin ê di hundirê wê yaqiniyan parastina gel yaqiniyen parastina gel yani YPG di hundirê vê SDG yani hêzên Sûriya Demokratîk de vana evana bi PKK û APOV girê dayîn vana de ji xêza stratejiya serxwebûnê berdan gotin êgo xêza serxwebûnê di parêzê milliyetçiyê paşverûyê yani xêza serxwebûnê çav xistin xwestin got pîs bikin çav bixînin gotin em li Rojava kantona çekin yani Kürdistan çar parça bu her parça jî bêtir parça parça kirin Bakurê Kurdistan jî kirin nêzîka 19 parça dûra got em kanton medeş kantonê berda em xweseriya demokratîk in ha rastî xwelîseriya demokratîk piştî got û ji Beşar Esad re digotin em wek bav û kurkîn Beşar Esad yani qeweta xwe bavê me em kurê wîn kabê çilo kurê wî bûn çilo dibûn kurê wî ji aliyê bîrdojî ji aliyê siyasî basî hem dagilker û mîtengerê Kurdistanê ne hem jî xêza wa faşîst bûne digo em kurê wîn halbuki ji Kurda pêvê kesî got Beşar nemabû wextê got Kurda jî ser hildana berî got
Türkiye şara tehe Suriye'di ve Suriye jev bikata ve tekata kontrola kurdadı. Suriye İro yani jgayni Rojava arde dij ego de nakşa Suriye texuya kirin axa devleta Selahaddin Eyyubi a Kurd vana çitkir Beşar Esad ser nigadişt çino go Rusya xukişand İran xukişand go em hew şerê Beşar Esad û basiyat kin fazla 20,000 asker şara de bin pişgiriya devleta Türkiye'de ji İdlib'e ket hareketi hat haya Şam'ı. Çima hat haya Şam'ı, çima tekoşi çene bu pişti go İran'ı Rusya kışant. Çünkü devleta Basya li Suriye genî bûbû, bêhn pêkibû, ji hev ketibû. Hebanê we di hundirê milet de gelkî teng bûbû. Kesî goxpêv bigire û ji bo wê herbê bike nemabû. Devleta Tirkiye ajankî xwe kir serokê devleta Suriye. Peki dehê Adarê 2025 evê gotbêjin serokê YPG'yê serokê yaqîniyên parastina gel Mazlum Abdî çi kir? Dehê Adarê 2025 jenosit yani kır li Aleviya Dürziya dahat kirin. Alevi li Tartusê û Laskiyê rabûbûn serniga. Dürzî li Quneytra, Dera, Swêda, Golan rabûbûn serniga. Ti qewet û rêxistinê wa jî tinebûn. Wilo ji berfxwebûn û gelerî serhildan kirin. Wextê got Kurda jî serê xwe rakira şara karî bû li Sûrî rûnişta meşrû bibane. Karî bû Cumhurbaşkanî bibane. Kê ego şara meşrû kir kîne. Ego hişt rûnê û xwe bide hev kîne. PKK ya PKK'yı. Peki şara ego dibin hükmevi de arteş bun kine cihadist û selefist ew çopa gojber Daesh û El-Qaide mayî ew nan 16 rêxistinê selefist û cihadist gihane hev wek cepakê çêkirinê navê wê kirine HTŞ. Ew PKK û YPG digotin ya digo em sekûlerin, em şorujgerin, em demokratin, em azadiya mileta hemat xwazin, em azadiya dîn û ola hemat xwazin. Pir li Alewiya dihat kirin li Tartus û Laskiye, pir li Dürziya dihat kirin. Wana çû peyman bi şarar kir. Destê şara maç kirin, piştî Beşar sara bû bavê we. Bav guhard. Bav guhard
sistem ne guhartin. Bav guhartin da gilkeri û mîtengertî peki dura çi bû? Yani 4 saata de peyman sînora dewrî te dikim. Ez ciyê safîkirina gazê û petrolê dewrî te dikim. Ez hava alanya dewrî te dikim. Min deş Xweseriya Demokratîk, Polîseriya Demokratîk berda ez iqtidara te nas dikim. Çima got ew peyman îmze kir? Kê jêr telefon vekir? Dewleta Tirkî ji apor emir da gotê telefon bide evê got îro serokê YPG'yê Mazlum Abdî asas ew ne serokê û li wek qaqilkî danîne wir pê jêr telefonê vekê wextê tu telefonê vekê te eskerê me yî ew eskerê te yî wê bêje me deş hemû tiştî berda li gora got apo gotî şêx ez jî mirîdim got şêx bêje hikmetik te de heye sistemê dandirê tarîqatê divê nadixwaze em peymanê bi şarar çê dikin em iqtidara şara qebûl dikin em meşrû dikin bi vî şikrî hiştin got kilo besar eşat tasfê bû çû bazda hiştin got ajanê dewleta Tirkî bibe serokê dewleta Sûrî û Kurd pêv girêde ew meşrû kirin yana Yekîtiya Milata yani Birleşmiş Milletler ve biryar bigirta got ev şara û heteşe qawetik terorî û nemeşrû yani îro mesela ji alîkî li 100,000 leşker hekim dike ne û ji xeyrî wana li Tartus û Laskiye qawetik Elewiya jî çêbûbû serhildabûn û li dera Swêda û Neytra Golanê jî qawetik Durziya çêbû serhildabûn wextê got evê got dibêjin em yaqîniyên parastina gelin YPG ne wextê got bixwesta nikarîbûn heya Şamê bistanda karîbûn heya Şamê bistînin û karîbûn arda Rojavayê Kurdistan jî û aliyê Sûrî jî bi Elewiyar û Durziyar ki Elewî Durzî Kurdin novkî Kurdin û bi Erebê Demokrat Sûrî karîbûn sazûman bikin ama nekirin çünkü nêtik wa got Kurd serbixwe bibin azad bibin hedefek wanî vî şiklî tune xwazin sistemê devletê mîtenger û dakilker di axa Kurdistanê de di tarîxa îro de di dîroka îro de di şertê îro de nûjem bikin û ji nûv dibixuliqin
بله بله PKK ji bo vê şoğlê şaxê PKK wek YPG wek yaqîniyên parastina gel û wek pejak ji bo vêna kar dikin. Ne ji bo go Kurdistanê avê bikin kar dikin. بله اشکره اشکره Di hundirê koşîna netewî de cî ji var tinê divê rêxistinê Kurd ê dîtirê kongrekê Kurda çêkin plankî netewî deynin stratejikî netewî deynin باش îro mesela li Başûrê Kurdistan Partiye Mazın mesela peşi Partiya Demokratik Kurdistan PDK heye dur yekitiya Niştimaniya Kurdistan YNK heye dur Hizbi Sosyalisti Demokratik Kurdistan KSDP heye dur Goran heye dur Yekgurtu İslami Kurdistan heye Yekgurtu İslami Kurdistan bi Arabistan ve giredayı, Suud ve giredayı. Partiye go devlete ditirev giredayı tüfede nade Walatê Kurdistan û Miletê Kurdistan. Divê ev tekiliye xud bikin. Goran û YNK yani Yekitiya Niştimaniya Kurdistan evana bir İran ev giredayı. Yani piştigo Celal Talabani vefat kir Dinakaba Berhem Salih o Malbata Talabani'di o Koslet Resul'du Skirek derket ji bo wa pişkirêka çareser bikin kî kirin navberkar kî kirin rûspî yani kontrgerelayê İranê kirin navberkar kirin rûspî Qasım Süleymanî di nav xwe rûniştandin kirin rûspî û navberkar kesî dîtirê pêde nekirim ev tekiliye wa didê xuya kirin yani didê xuya kirin go evna nefserê xwe bi dewleta İran ev girêdayîn mesela go Malbata Talabanî Pîreka Talabanî û Zarwê Talabanî Qubat Talabanî ji nav derx ê dîtirê ji war dibêjim hiştin go Kerkûk ji bin hikmê Kurda derkevê ji bo dijmin xizmet kirin ev çi dê xuya kirin didê xuya kirin go mêjî kîvanî netewî tinê mêjiyê wa İranî mêjiyê wa mêjiyê devleta İranî بله ما مثلا تشک بیشم ببرله دکاری ام هاتن داویا برنامه yani gelek bu dirdire balat المجرى ما هنكي هات بلاب كرن yani bu li başûr ji notu yekî û virdê sistemek federal hey fakat du parti hene artêş û leşkerê du partiya hene û her du partî sazûmana wa heyî îdariya hereke
bajarna idare dikin. Yeneke yani Yekîtiya Niştimane Kurdistan Süleymaniye û dora wê idare dike û Partiya Demokratê Kurdistan PDK jî hewler duhok û zaxo û dora wê idare dike. Heya kengî wilo bimeşe di partî di idare di sazoman di ordu di artêş heya kengî wilo bimeşe. Yani wextê got mejîkî netevî heye hûn ê vê nabikin bi sürat. Hûn ê referandumkê çêkin ji bo ku bibe yek artêş, yek idare, yek sazoman, yek aborî partî bera dîse bin. Ji bo ev çêbetê referandumekê çêkê piştî wê referandumê wê bibe yek. Ê gol hemberî wê bê wê çi bê êl hemberî wê nabe wê bê hepiskirin bê cezekirin. Bêjê bê ez nayim ez hesab nadim ez mahkemê qebûl nakim ez ê bi sîlah êrîş bikim wî çaxê bi sîlah wê bê tasfiyekirin êwilo. Lê mamoste ev mijarekî dil e yani ev mijarek dibêje ev mijara me ne ye îro ev rojekî dil ev rojekî wextê got başûr pişerê xwe vî şeklî bimîne ji not û yekê wiloyî wilo berdewam bike tişt jê dernakeve pêş vê nakeve nagihê hedefa xwe. Mesela îro axa başûr de 22 devleta Tirkiye hene. Çima hene? Devleta Tirkiye belki ji bo devleta İran'ı tehdit etti devleta Tirkiye xistî wir ama wextê got Kürt di neqeba di devletê mîtenger û dagirker de bibin di do sê çar her du destê wa her du yaqê wa nagin berev. Dijmin wê alîkî ev dijmin wê alîkî bikişîne ev dijmin wê alîkî bikişîne wê wana berdin hev yekîtiya netewî çê nabe. Tê nikare li parçakî Kurdistanê jî Kurdistanê îlan bike serxwebûna wê na îlan bike. Adîtê ji bo parçakî serxwebûna parçakî mero nikare siyasetê bike. Çar parçê Kurdistanê bi hev girêdayî. Belê. Mamoste dengê li tete bû bire dengê min tete her rêxistina Kurd divê ji bo erê pêşî ji bo parçê goleyê serbixwe bê wê tekoşînê bike lê divê sîstemê wa bîrdoziya wa hedefa wa ji bo çar parçê Kurdistanê bi yekîtî serbixwe bibe bê avekirin û bê tekoşînkirin. Ev jimar ev fêm jimar lazim e. Ev raman jimar lazim e. Ev ruh jimar lazim e. Pirsên te başka hebin ez karim bersiv bikim? Mamoste dengê min tete Ya kerem ev gelek tur dirêj bûn mija jî bû hinkî belav bû li em gelek yani bername gelek li ser ve jî şû ji bo wê ev tişekû we bû gelek balkêş e em bernamekî din da li bê mijare dikarin li ser biaxivin yani du mijare dikar em ser biaxivin ev mijarekî dil e yani ji Kurdistana Bakur rewşa Kurdistana Bakur çiye çin yani bir kere bakı gotre xwe dawî bike ev di bernamekê dî di xusûsî li ser rewşa welatê Kurdistan û partî û rêxistinê Kurda em karin baxivin.
باشه gelek sıfat bağımlısı. Gelek sıfat disa sıfat kırıcı bu beş tarihe hatta gerekidin hatta bir hoş şey de gelek sıfat bağımlısı. Temaşaların heca ematın davya bername ungudari kır mevarıma gelek barkeş ko yani biraz gotavi ev kurte ev buku tukaz goku yani herkes bu berjavandi akwa siyaset dike de ev bu berjavandi akwa ev berjavandi latawiye led derhak var siyaset de şeması evet de ev reşa hatta latawi binin rolü yani siyasete latawi binin rolü eğer ki ev tulebe ev şemasiye bana ev peyvise yani jiboveci gelek tişte dinci go tişte gelek balkeşko ve ev jarekidin de çavaku mevarim go ev varaci jarekidin benamekidin de ev disartinin zaman jibo godariye ve gelek spat hatta jarekidin bir kere koy şeyler.